Dema tu li çî keça hina dixwazî tu vedikî zalamê malê dibêjitin yaw ev îş ne îşê me ye, ev îşê jinga e, jinik keyfa xwe ne, jinik çawa çêkin bila wek wa bitin, hege jinga malê keça xwe biditin bila em ê dîne ser çava. Kura ev îş kîre îşê jinga ye, nebin ser jinik yaw, êkê tê daxwazga keça te dikitin yê gel keça te zewicitin, şûna tu ser wa sekinî tu dibêjî Bila hêviya jinga ve bitin. Nehêlin hêviya jinga ve. Hîn hêlî hêviya jinga ve. Masrafa zêra em bêjin çi masrafa wê dawetê de bê kirin, jinigê pê edetê xelel çit. Çima? Çimku jinigê guhê xwe din cîranê xwe. Yê guhê xwe din dûrexê xwe, guhê xwe din mirovê xwe, xaletên xwe, metên xwe, jimamên xwe, xwehên xwe. Jê paşê pê edetê xeletil çit, masrafik zêde bû gênca derêdixit, ê ew gênc jî hêdî nika zewicin. Ew gênc neûzû bîllah vî zemanî de ji xwe fuhûş zêde bûye, ehlaqsî zêde bûye li hemî derî, ê ew gêncê bije welleh ev xweş min nayêtin. Yê çitin haşa zinayê kitin, nayê nazewicitin. Îro ev gêncên hene hemî bûme mesaja rê dikitin, daxwaziya dikitin, gazindê xwe dikine seyda, em çi keça kî dixwazî ewil derdê wa pere ye. Hege hîn hêlî hêviya jingav e, jinigê bêjitin, dayra wa heye. Keça min ê cida bihan ne cida bitin. Yê mîne nêv xeskiya xwe de han yê çitin dayre gidî de. Perê wî heye çi îşê dikitin. Ereba wî jî heye. Yê çawa veke keça min. Derdê we ev e. Ne ku ez bo hemî jin got bêje sadê not jinik hûlê ne. Lê heger hîn zalam hîn taze zalametiya xwe bikî hîn xwe neyêxî wey jingo hînê bêjîne ku ew kurgê hatî daxwaziya keça min dike kî ye. Nimêjker e. Misilman e, terbiya wî heye, ehlaqlî ye, şereflî ye, heysiyetlî ye, zalamê zalam e, ê ki çawa ne? Hînê va pirsakî ne. Lê hege welleh hewe hêla hêviya jinga ve, jinigê mala wa bin mîrate. Yê bêje hema pere derdê wa ev e. Derdê wa setik taximik ya zêra lê spiheyî sadmilyar, dusadmilyar ji wa vekitin bo keça xwe. Wê ji wê çendê ey zalamno, vî îşî nehêlin hêviya wa ve. Gotine ku lê heye, dibêjitin vî zemanî de jinik bîne mêr, cahêl jî bîne xoce. Eynî ev zeman e. Hîn xwe têlî testê jinga de, hîn dibêjî jinik çi bikin keyfa xwe ne, nekevin vê xeletiyê de. Vekê hîn wetkîne, hêdî gênc nikarin zewicitin. Xwedê Teala Ezze we Celle me bêxitin zalamên zalam, me neyêxitin ji we însanê xwe destê jinga ve diberditin, jinik hikmê wa dikitin. Piçkê bibin zalam, aqlê xwe bidin serê xwe, ê ki bê keça hewe bixwazitin, gorê Quran û Sunnetê keçê xwe zewicînin.